Îro jî em tevlî konferansa ku ji bo misogerkirina mafê jin di destûra Sûriyê de amade bûn. Di vê konferansê de gelek mijar hatin nîqaşkirin di warê siyasî de, hiqûqî de, leşkerî de, di warê mafê jin çawa di destûra Sûriyê de were misogerkirin nîqaşên û mehwerên gelekî girîng derbas bûn, pişniyarên gelek girîng Di dawiyê de jî daxuyaniyekî gelekî rastî jî bi xalên gelekî rastî jî tekoşîn jê re dibe, îsrarkirin jê re dibe, pratîkekî ku rastî jî bikeve miriyetê ku pêk were derkete pêş. Helbet di vê konferansê de nîqaşkirina mijarê jin ji ber ku mijarê jin mijarekî sereke ye di civakê de. Eger. Têkoşîna me ya ku li beramberî DAIŞ hat çêkirin, tabî bi sedan bedelê ku me dane, bi sedan hevalên me yên ku şehîd ketin, di oxira vê têkoşînê, vê xetariya ku li ser mirovahiyê heyî bikaribê bigihîjê, hemû jin, hemû civak, hemû kes, hemû mirovahî bi ewleh jiyan bikin. Em tu carî ji vê pîşman nebûne, çunkî em Bi hestên xwe yên jinbûyînê em vê bawer dikin. Em eger vê berpirsiyartiyê digirin ser milê xwe, bi armanca ku em gerek dikê jiyanekî ewleh di serî de ji bo jinan û ji bo hemû civakê em bikaribin bidin avakirin. Bi vê rewşa ya heyî şoreş nekatiye, negihaştiye armanca xwe. Ji bo wê jî min berê jî got ez niha jî dibêjim şoreş Gerek em berdewam bikin. Şoreşa Sûrî bi dawî nebûyî. Heta ku ermanc, ermancê vê şoreşê pêk neye, ev şoreş gerek her tim berdewam be. Yanî ev çîroka ku şoreş qediyaye, ev çîrok yanî nabe. Eger em bêjin şoreş, şoreş qediyaye, wê çaxê em ê xwîna ewqase şehîd, ewqase birîndar, ewqas penaberî em ê bînin kû derê? معا لضمان حقوق المرأة في الدستور السوري. اجتمعنا اليوم في مدينة قامشلو في 17 من آذار لعام 2026 بتنظيم مؤتمر ستار وبحضور واسع من القوى السياسية والتنظيمات النسائية والمجتمعية لصياغة رؤية استراتيجية تحت شعار معا لضمان حقوق المرأة في الدستور السوري. إن هذا الكونفرانس يمثل انعطافا في مسار الحل السياسي مستندا إلى الإيمان بأن حرية المرأة هي الضمانة الوحيدة لسوريا الديمقراطية والتعددية.